Bülent Arınç'la görüşerek TRT Şeş'te bir konser vermeyi kabul ettiği için hakkında başlatılan karalama kampanyası üzerine sert bir basın açıklaması yaptı. Hakkında söylenenlerin ve ortaya atılan iddiaların tamamen yalan ve iftira olduğunu söyleyen Şivan Perwer'in o basın açıklaması geliyor ekranlarınıza. Kürt sanatçı Şivan Perwer, Bülent Arınç'ın TRT Şeş'e destek talebini senfoni orkestrası şartı koşarak kabul etmiş ve kendisine Sezen Aksu, Tarkan ya da Sertab Erener'in eşlik etmesini istemişti. İki yakınıyla birlikte Almanya'da Barcelona Oteli'nde Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'la görüşmeye gelen Şivan Perwer, Arınç'a CD'lerinden hediye etmişti. Yıllardır doğduğu topraklardan uzak olan Perwer ile hükümetin en güçlü iki adamı sayılan Arınç arasındaki sohbeti Türkiye'de geniş yankı uyandırmıştı. Şivan Perwer görüşmede Arınç'a endişelerini aktarmış ve yeniden kan akmasından korktuğunu anlatmıştı. Başbakan yardımcısı Arınç ise Perver'e hem hak vermiş hem de açılım konusunda hükümetin istem etmişti. Arınç ayrıca Perver'i Türkiye'ye davet etmiş ve TRT Şeş'e destek için bir konser vermeyi teklif etmişti. Perver ise müziğini bir filarmoni orkestrası ile birlikte seslendirmek istediğini ve Sezen Aksu veya Sertab Erener'le birlikte söyleyebileceğini iletmişti. Bir saate yakın süren sohbette Şivan Perver'e Türkiye'ye ne zaman döneceksiniz diye de sorulmuş ve Perver, kimse yaptığım veya söylediğim için bana kırılmasın istiyorum. Bunun için doğru zamanın gelmesi, koşulların olgunlaşması lazım. Ama şu da var, yıllarca ülkemin düşmanı olarak anıldım. Artık değişiyor. Barış için uğraştığım anlaşılıyor cevabını vermişti. Perver'in bu görüşmesi ve açıklamaları Şivan Perver'i bazı kesimlerin hedefi haline getirdi ve hakkında bir karalama kampanyası başlatıldı. Bu kampanya üzerine Perver sert bir açıklama yaptı. İşte Şivan Perver'in o açıklaması. Temaşevanên hêja, ezîz û berketî dema we xweş be. Em hev du dinasin, bawer im baş dinasin. Ji ber ku 40 sal e ez distrêm. Min kirasê agir li xwe kir û li hemberê neheqiyê sekinî. Kurd û Kurdistanî qedexe bû. Lê min ew qedexe dirand, hûn jî vî dizanin. Li welatê me gelek tişt çêbûn. Zatî dagîrkirî ye, çar parçe yî. Li her parçakî zalimyak li goreyê şertê xwe heye. Ew welatê bihişta Rojhilata Navîn, welatê Mezopotamya, welatê Medya û hîn gelek dapîr û bapîrên Kurdan. Gelek miletê dî ji dûr çûn hatin lê Kurd man li ber xwe dan. Me baş li ber xwe da. Lê dijminê me jî baş li hemberê xwe û hemberê me li ber xwe dan. Me bi berxwedanê jiyana xwe dirêj kir ta vê rojê anî. Me hemû mesele û metelokên xwe, derd û kulê xwe, êşê xwe, têkoşînên xwe, evîna xwe, rastî û xweşî û alozî û astengiyê xwe di strana de anî ziman. Ez jî wan yek stranbêj im. Stranbêjekî dinya hinekî dît, rewşa dinyayê karakterîze kir, li goreyî şertê Kurdistanê stranê xwe kar anî. Bi bawerî, ez bawer im viya baş bizanibim. Baweriya min pir bilind e. Ji ber ku ew miletên ku li ber xwe nedabin, ew têk çûn di tarîxê de. Yê sîstema jiyana mirovantiyê çê dike mirov bi xwe ye. Heger kapasîta serê xwe berfireh nebe, heger fêr nebe, jiyanê baş tê negihîje, tu carî nikare were ser xwe û meseleyên xwe jî çareser bike. Welatê me parçe ye. Belê, gelo ma sûc tenê di dijmin de ye? Na, sûc nav me de jî heye, ber ku me xwe nenaye hev. Ber ku me carê ji bo tiştine biçûk hev du hêsanî xerc kiriye. Eynî tişt li ser min jî îro dibin. Keda çel salî ji bo tiştine vala hinek hene divê bi qurban kin. Lê baş bizanibin kes nika min teslîm bigire ez î bi bawerî min, baweriya ki pir bilind, baweriya ki ruhê Kurdistanê, baweriya ki ku pêşerojê bixemilîne ez bi wê baweriyê me. Bila kes min netirsîne çi car. carî. Baweriya min baweriya 50 milyon gelê Kurd e. Baweriya mirovantiyê ye, dostiyê û aştiyê ye. Kî dibe bila bibe mirovek silafê dixwaze li mirova bide, mirov silafê vedigerîne. Merhebayekê bide, mirov jî merheba dibêje. Destê dostiyê dirêj ke, mirov destê dostiyê digire. Em Kurd li gorê kevneşopiya xwe û resena xwe xwedî rêzdarî ne, mîvandarî ne. Kesê hat mîvaniya mirov a, mirov deriyê xwe jê re vedike. Lê mirov li ser rastiya xwe disekine û rastiya xwe jî diparêze. 40 sal di nav vê xebat û xizmetê û vê tecrûbeyên dinyayê de nav me de jî car hene hinek derdikevin xwe qeral û sultan dibînin, divê hûn ji min nepirsin hûn nika tişkî bikin. Na, na, na. Em hunermend in. Vî ji bîr nekin. Na. Car heye hunermend kanûna çêdike. Kanûnê sîstema jiyana mirovantiyê. Ji ber ku bi bîr û bawerî ne. Ji ber ku ji rastiya xwe tu carî nayêm xwar. Ez ji rastiya xwe nayêm xwar. Kurdistana xwediyê Mezopotamya, Kurdistana xwediya dîroka şehrezayê em dixwazin dîsa bi Mezopotamyake nûjen û modern bixemile. Em vê xizmetê dikin. Ji ber hevdîtinê li gel kesan, cîranên me, heger em bi wan re nebin dost, heger diyaloga me çênebe, em nikane bi hev re biaxafin, em ê şerê hev bikin. Derdê me yê ku diyaloga me çêbibe, her kes li goreyê rastiya xwe dikane bi biaxafe û rastiya xwe biparêz. Ji ber vê yekê. Bila destûra we hebe, bila baweriya we jî li ser me hebe ku em ne mirovê tiştê girîng û giran nirxê miletî welatî bifiroşin. Em nayên firotan û nayên kirîn, tişt jî hen hok qasî girîng in, nayê firotan û nayên kirîn, Kurdistan nayê firotan, nayê kirîn. Ji ber wê yekê bila baweriya we hebe, guh nedin ew kesê li dewr û bera hevalê xwe dikujin, êrîşî vê hêlê wê hêlê dikin, xwe dikin xwediyê Kurdistanê, ev ne rast e. Qedr û qîmeta xizmetê helbet girîng bête girtin. Em digirin, em qîmeta wan digirin, didin ser serê xwe, bi bînfirehî, bi sebir. Lê gava dibîne em bêdeng dimînin, li hemberê wê sebra me êrîşa tînin ser me. Şerm e, gelek şerm e, ez wan şiyar dikim. Gelek şerm e. Ji gelê Kurd şerm bikin û lêbihurtinê bixwazin, kesekî xayin îlan nekin heqê we tune ye. Heke îxanetek hebe yê dibên xayin ew xayin in. Bila viya baş dizanibe. Şivan Perwer tu carî ji rastiya xwe û ji baweriya xwe nayê xwar. Ez duh çi bûm, îro jî ew im, sibê jî ew im. Viya baş dizane, ji gelê xwe welatê xwe hez dikim. Kurdistan xwîna min e, ketî nav rehê min, bi wê jî ez ê bimirim. Hezkirina miletê Kurd ketî nav xwîna min, ji ber ku heger em bi wê xwînê hereket nekin, em nika bi ser kevin. Ji ber vê yekê qedr û qîmetê însaniyetiyê, mirovantiyê, Kedê bizanibin. Dost û hevalên xwe hez bikin. Netewetî bi wî hawayî çêdibe. Hege wer nebe, mirov nikane netewekar bibe. Hûn nivîskarên hîn kurdî nizanin binivisîn û biaxafin. Şerm ji we re. Heş û aqilê we hatiye girtin, tev li hev bûye, tirkî dinivisîne ne û êrîşî me dikin ha. Şerm ji we re. Kesê rêberiyê dikin, nivîskariyê dikin, rewşenbîriyê dikin, pêşin kurdî baş fêr bibin, dîroka Kurdistanê baş fêr bibin, xelkê xwe baş fam bikin, dost û dijminan ji hev bigerînin. Nebin tirşikçî bo sifraneke de tirşikê bixwe, êrîşî me nekin, şerm ji we re. Şerm e. Ber wê yekê ez bang gelê xwe dikim, hesab ji wana bipirse, bes êdî bila xizmeteke netewî bikin. Bila nêz bin her rewşenbîr, hunermend, her siyasî hêz û hereket, her kesê welatperwer bi wan re tevgereke netewî deynên û xizmetê bikin. Bes êdî va şaşiyana, bes e hesab bipirsin ji wan û lêbirtinê bixwazin. Silav û rêzê min bo kesê min î hêja, dilpaqiş û dilşad û dilbirehm. Ez ji gelê xwe welatê xwe hez dikim bila hûn bawer bin. Silav û rêz. Ma tu dizanî bi serê me de çi hatî lo? Birazî bûyî milîtan, mam bûyî korucî, xal bûyî pêşmerge, xwarzê bûyî caş. Lo tu dibînî kurd çekan didin singê hev, bi hev re bûnin neyar û qelaş. Ma kî ji şerê hez dike bira, bira rûyê şerê reş be. Değerli izleyenler, şimdi çok renkli bir konuğumuz var stüdyomuzda. O e, Diyarbakır'da yeşil kartlı gazete sahibi olarak gündeme geldi. Ancak sonrasında 3000 kişiye istihdam sağladı. Sonrasında mensubu olduğu bir odada kongrede dışarı atıldı ancak odanın başkanı oldu. Şimdilerde milletvekilliği adaylığını açıkladı. Abdullah Kızılay, Diyarbakır Tuhafiye ve Parfümerciler Odası Başkanı, aynı zamanda şimdilerde bağımsız milletvekili adayı. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Kızılay programa. Hoş bulduk. Öncelikle tüm İslam alemin Mevlid Kandilini kutluyorum. Tamam. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Öncelikle e, Abdullah Kızılay, e, değerli izleyenler, Diyarbakır'daki son iki seçimde yapmış olduğu kamuoyu araştırması sonuçlarıyla gündeme geldi. Özellikle son yerel seçimlerde ve bir önceki genel milletvekili seçimlerinde yapmış olduğu araştırmalar sonucunda %100'e yakın oranda e, bir e, doğruluk payıyla e, olacak seçim sonuçlarını tahmin etmişti ve bu seçim sonuçları da belgelendi. Öncelikle buradan başlayalım. Nasıl bir sonuçtu, nasıl bir araştırma oldu? Hakikaten biz de çok merak ediyoruz ve gündeme de oturdunuz bu sonuçlarda. Evet, yani %100, yani %100 sonuca yakın demeyelim. Çünkü Evet. seçim öncesi zaten sahibi olduğum Halk Bir Gazetesi'nde ve seçim öncesi başta Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a verdiğim raporda da çok açık bir şekilde son yerel seçimimizde D T P'nin alacağı oy oranı %65 ve AK Parti'nin alacağı oy oranı %31. Evet. Ve AK Parti'nin sadece Hazzo'da kazanacağını belirtmiştim. Hazzo'da da D T P'nin alacağı oy da 850 olacağını çok açık bir şekilde belirtmiştim. Bu da tabii %100 sonuç. Yani bunda %100 yakın demeyelim de artık. Yani aldığı seçmen sayısını da orada, aşağı yukarı değil mi? aynı. Şimdi malumunuz son genel seçimde de yine aynen anket yaptım. O ankette de 10 tane milletvekilinin kim olabileceğini kendi sahibi olduğum gazetede seçim öncesi fotoğrafını bile yayınladım. Evet. 23 dönem milletvekilimiz şunlar olacak diye. Süleyman Diyarbakır'da malumumuz aşağı yukarı sonuçlar bellidir. Burada zaten bir halkın bir iradesi var burada. Özellikle B D P'nin bir ağırlığı var. Tabii bunun da sebebi yıllar önce tabii devletimizin hatadan dolayı bu irade doğdu. Açıkçası bir haksızdan dolayı doğdu bu irade ve şu anda Diyarbakır'da gerçekten %60 yılında her zaman bir oy oranı var. Buna rağmen Bu seçim sonuçlarını şimdi almayacağım sizde. Onu programın sonunda ben size soracağım Yok, ama ben özellikle Evet. ben Diyarbakır'da bağımsız aday olduğum için bunu belirtiyorum. Diyarbakır'da normalde bağımsız adayın kazanma ihtimali imkansız gibi. Evet. Normalde bu. Diyarbakır'da birisinin bağımsız olması için bu daha önce de denendi. Evet. Hele hele benim gibi bir şahsın açıkçası belirtiyorum, ben bunu çekinmeden diyorum. Evet. Ekonomik olarak da çok hazır olmama rağmen, diksiyon olarak da çok iyi olmama rağmen, eğitim olarak da çok bilgili olmama rağmen, buna rağmen Normalde zor olduğunu belirtiyorum ama ben anormal bir şekilde kazanacağım için de inanıyorum. Evet zor olduğunu söylüyorsun.